Li ser banga Aldar Xelîl da ku gotûbêjiyeke bêhtir bikin niha birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e. Birêz Beşar dem baş. Aldar Xelîl pênc xal ango pênc daxwaz ji ENKS'ê kirin. Ez ê xal bi xal te re gotûbêj bikim. Bes berî ku dest bi xalan bikim yek bi yek, ez dixwazim te vê banga wî di demê niha de ku vê bangê li ENKS'ê dike çi şirove jê re tê kirin? Bi rastî ez ser sera ser çava dema we jî xweş bê. Gelek spas. Ez dîm bang bang her her wiha tiştekî em îcabî lê dane ne ke bang îcabî tiştekê û tiştek em karin têxin praktîkê em tenfîz bikin em karin ew tiştekî din e. Ez dibêjim yanî karê me wan bi hev re karê me wan bi hev re ne ev uslûb yanî ne ev uslûb camêr di nav me de hene wek wiha kerem kir meselê Fransiya meselê Îngilîza heta Amerîkan yanî rolek wan heye tesîrek wan heye bandorek wan heye karibin me bigihînin hev bang tiştekê û em ê emeliyan bigihînin tiştek û li ser çi esasî tiştekî din ê. Baş e. Ev rengê guher bigihîn îdara xwe bigihîn bigihîn rêveberiya xwe û bigihîn zançê xwe. Baş e birêz birêz Beşar ez ê daxwazî wîn pêşniyarî wîn her çi navek lê were kirin yek bi yek te re gotûbêj bikim. Yekem yan destpêkê de dibêje ew serkirdeyên partiyên siyasî yê ku niha ku li welatê ji derve ne ji dervî Kurdistana Sûriyê dijîn bila vegerin. Di vir de ev bang çawa tê xwendin? Pêwîst e çi wê çi were kirin û çi were dabînkirin ji aliyê PYD ve jî ku rêveberiya wê dirê dike da ku ew serkirde vegerin û tu vê bangayê bi çi rengî dixwînî? Baş e. Ez dibêjim ne min got bang gişt bi giştî bang tişkê Banga vegera serkirdeyan. Bang bi giştî em îcabî lê derin wî tiştekî adîrak wek dibêjî husniyeyê lê riya tenfîza wê a me ne ev e ne in wele em ê filan bera vegerin ya filana bera nizam çi bibin a me gişt bi tişt yanî ne yek û ne ne em ê em ê yekê li halê wê filanê wele bang kir bera vegerin ya em ê vegerin muşkile nema ne vî rengê hana yanî a nav me wan Cumlake ji mecmuake ji mesaila ji nuqata ji mesailê ke em tevî nav xwe tiştê xwe em em xweş bikin û em karibin xal bi xal di praktîkê de bi cî bi cî bibin ne hema mucerred wela me got bang me got îcabî tişkî baş tiştekî badirak husniyê lê mesela me ne di wanê ji derve de ne Anha meselen ji Doktor Hekîm re ji Birahîm Biror me Hafzul Elqab ji filan re ji filan re bê werin mumkin e bên mumkin e îro nên jî şixulê wan hebe. Lê ke gotin tiştekî baş e, îcabî ye. Lê em dixwe ag em dixwazin çi ye? Ag em dixwazin ke ev kesana wextê herin û bên û şixulê xwe û karê xwe kes îşê xwe ji wan nîne bên bên nên nên jî bes kes îşê xwe ji wan nîne lê ez di wê baweriyê de me Di îro de anha mumkin e, mumkin e çavê xwe jê bigirin, lê ez dêjim wê bimînin bin bin di bin çava de ev kesana û ew ê roj bi roj jî ew ê wê di wê qeleqê de bin ka kengî evane wan bigirin û wî hesabî wî tiştê wan bin wek berê ê dirdîtir. Ez dibêjim mesela me ne di filan şexsî de ya di filan meselê de ye. Mecmuak ji nuqata ji tişta nav me de hene dûr e, mumkin e ana bi ringekî qonaxî Ev îdara wan wek Amerîkanan jî gotî, wek xeynî wan jî gotî mumkin e ev îdare qebûl bibit îro de bi Wateya gotina te birêz Beşar, wateya gotina te xala yekê banga vegera serkirdeyan bangeke ne dijê xwe de ye? Ez ez dibînim Badîrak Husniyê baş e lê ez nabînim wê wê ev heye bi wê rengê lazim bê wesît bê kes bê kes di nav me de ke ew ê bi cî bibe yanî ew divê demanat ji vê re hebe. Baş. Yanî anha an Ez ê biçima. Demanat ji re anha anha tu ji Be'sîya jî bibêjî. Ew demanat çi ne? Demanat. Na tu ji nîzamê Be'es re bibêjê wê bê ji bere qe Kurd kî derdikê lê li metarata jî wan digirin, li ciyê edela qedaiyê jî wan digirin, li ciyê hicre û cewazat jî wan digirin. Bes tu anha ji wan re bibêjî bere kê Kesî bi destê wan neket bere her rû bên, lakin xelkê bes wexet jî digirin yanî. Yanî damanet ji vê re tune bê, mucerred bank em nabînin wê ciyê xwe bigire. Ew damanatên ku enekese daxwaz dike, te got ku divê damanata bin, ew damanat divê çi bin? Wela ya divê raîkî wek berê Kurdistanî wek cenabê serok meselen yan jî wek wek kes evê navdewletî meselen evê wesî di nav me de çi Frensî bin çi Brîtanî bin çi Emerîkî bin ew ew bidomînin bi quwet bidomînin nehêlin evana tiştekî ji vî rengî muxalefe bikin yani. Baş. Xala duê Xala duê Eldar Xelîl dibêje bila ENKS tevlî rêveberiya PYD'ê bê. Eveya me got ino bi rengekî bi rengekî qonaxî mumkin e Amerîkana jî mumkin e xeynî wan jî gotin mumkin e di bîdayetê de em em vê em vê îdarê îtîmad bikin lê ev îdare li cem me heta tarî ev îdare cuzek ji felsefa wan e cuzek ji karê wan e slûbê wan em vê îdarê bi rengê heyî em vê îdarê qebûl nakin heta tarî em îdarakê çêkin muşterek Em ê bi hev re wek çawa esas îtîfaqiya Duhokê me danî yan îtîfaqê din wek wê em ê em ê bingeh em ê heta eqda îctîmaî biguherin, em ê bên karekî ji nuh de hevbeş bi hev re bikin ne wek ew dibêjin rast wan tişt nikirine ser erdê wan nizam çi kirin nizam çi kirin eger em razî bana û vî rengê ew dibêje em bihatana tevî îdara wan bibana nedigiya vê qonaxê aslan nedigiya vê astê yanî. Baş e wate gotina te xala duwem red kiriye ji aliyê nekesê ve û tevlî rêveberiya wan bin. Yanî li cem me ino qonaxî wek hulefa wek dostê me dibêjin qonaxî belkî bê qebûlkirin heta wextkê bes nayê qebûlkirin heta dawî divê îdarek nû çêbibe. Baş. Birêz Beşar xala sê dixwazim tu başî şirove bikê ji min re. Dibêje parastina deverê. Parastina deverê hêza ENKS'ê ku şertê ENKS di tevaya gotûbêjiyên navdewletî, herêmî de vegera leşkerê roj e ku bi hêzê serekeyê xwe dizanê. Di vir de dema ku Eldar Xelîl dibêje bila vegerin mêne navçeyê biparêzin. Ew cora parastin wê bi çi rengî bê? Eldar Xelîl dixwaze ENKS'ê bi çi rengî li gel PYD'ê deverê biparêzê? Ê rê bide leşkerê roj vegerin? Aha, ev pirs e. Eger ew dibêjin were werin em deverê yanî em bên ji wan re bi esker bin, ji wan re bibin hiras, wek wan bikin ew tiştekê û em bên bi hev re bişuxulin, wextê em bên bi hev re bişuxulin leşgerê me hene, pêşmergê me hene ew ê bên cî bistînin, erdê bistînin û ê karibin em ê alîkar bin bi hev re. Ne em ê herin em ê herin ji wan re bibin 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 leşger û em ê ji wan re bibin Esayîş û em ê ji wan re bibin nizam çi tev tev komê wan bibin em vê nakin. Em wextê em bi hevdir bikin em ê îtîfaqê ser bikin ew jî carî ser destê dosta ser destê helîfê me wan em ê îtîfaq bikin bi çi rengî bi çawa em ê bên alîkar bin bi hev re ji bona parastina deverê. Em ê em cahiz em amade ne ji wan karibin alîkar bin di parastina deverê de ekîd yani. Çawa ENKS dixwaze çawa beşdariyê di parastina deverê de bike? Em ê em ê em pêşmergê me jî hene, weta me yê leşkerî jî heye û ew ê mutetewîînê me jî hebin û ew ê ser ew ê ew ê serbazê me hene keko yanî em ne em ne em em nabên îro de belkî quweta me ne wek awan be lê quweta me ne kêmî awan e di van mesela de. Em karin menatiqanî menatiqnî baş fire em karin em karin textiye bikin. Baş e, vegera xala sê parastina deverê gelek şax û liq jê re hene. Ji ber ku diçi bila vegerin em tev de deverê biparêzin. Şertê sereke yê enekesê vegera leşkerê roj e. Di vir de eger hat û wateya gotina te em bêjin rêveberiyeke nû û rêkeftineke nû newê avakirin derbarê parastina deverê, ev daxwaza Eldar Xelîl jî ya parastina deverê jî red kiriye. Hûn razî nabin li ger wan kar bikin ango di bin siya wan de, wateya gotina wî. Ez ê ez dibêjim, car ez vêya ez tekez dikim, ez dibêjim em wan bigihîn hev derûrake, em bi hev re biparêzin derûrake. Em nizam me îdara wan îro îtîmad bikin mumkin e lê ez dibêjim bera nekev bala wan em ê bên tev wan û rengek wan kiriye û em ê bên tevê û ew ê vî rengî bimeşin na ev ji cem me bi vî rengî nameşin em misteed in kar gişî bi hev re bikin şertêk em her yek bi yek esas jê bînin ji nuh de û em kar ev rêveberî ev karê ku dibin ser tiştê emnî tiştê ê îdarî tiştê heta ê siyasî Û ev meselana tev de em musteed in em bikin bi rengê em şeklekî nuh ji vê îdarê re, ji vê halê re, ji vê waqiê re, ji vê parastinê re rengek ji ber ku tetewuratî mezin çêbûn, halak nuh hatî menteqê, wed'ekî nuh e, menteqa amin heye, nizanim çi heye, dexta tirka heye, dexta xelkê diyarî wiyalî, mesailî nuh hatine, derûrî ye em li gor wan em karibin çilo. Îtîmad bikin. Heger em çûbana tev wan, ez car dî dibêjim, ger em çûbana tev wan û me qebûl kiriba ev rengê ku ew dikin em tevî wan bibin, ji xwe nedigiha vê astê, eslan nedigiha vê astê. Baş e. Em ê ewil dibûbana belê. Wateya gotina te, xas xala sê vegera serkirde, tevlîbûn bo rêveberiyê û parastina deverê jî her sê redkirî ne eger hat û ne li gor daxwazên ENKS'ê bê û ango em bêjin daminek jê re hebe ji ve daxwazên Belê. Aldar Xelîl re. Baş. Çarem. Bêje bila ENKS ofîsên çarem û pêncem pêk ve ji te re bixwînim ji ber her du pe ve girêdayî ne. Bêje bila ENKS ofîsên xwe veke di heman demê de çalakiyên xwe yên siyasî bi azadî jî li dar bixe. Çawa dixwînî? Me me ofîsê xwe venekirine ji ber ku ofîs jî cuzekî ji wê meselê ye. Eger em ana ofîsa vekin ke eno em diwanê di ser de dibirin û em çalakiyê xwe dikin, em gava karê xwe nesekinandiyê. Lê ofîsa bi wî rengê ku ew dibêjin te dî ku em bên em bên ofîsa bikin xîta ji giştî weke eno umûr hel bûn, ez dibêjim vêya jî em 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 car dî jî em dibêjin deman jêr divê. Car dî jî karin em ofîsa xwe em vekin, karin hinkî dil me bielimînin bi navê filana bi navê filana ji ber ji ber saziyê wan gelek e bi navê filan sazî bi navê filan saziyê karin bê car dî ofîsa ya bigirin ya ya îsaetê ji ber bikin. Car dî ew jî cuzekî ji meselê îtîfaqa kulî û wextê gem ser destê xelkê bikin riya wesîtê xwe re û ji xwe neşatatê xwe û û kar û xebata xwe jî me nesekinandî. Li gor xwe em dikin a rehber. Baş. Baş e birêz Beşar. Pirsa sereke di vir de. Çi di hevkêşa deverê de hatiye guhartin? Ango peywendiya avakirina navçeya aram bandora wê çi bû heta ku PYD va 5 daxwazan va pêşniyaran pêşkêşî ENKS bike di dema niha de? Çi peywendiya wan hebû, bandor hebû? Em karin bêjin ku PYD ketiye bin fişarekê de Ji bo pêşhatên navçeya Aram heta ku dixwaze li gel ENKS'ê bibe yek yan jî mebesta sereke jê bi tenê ji bo ragihandinê û tu wateyek ji va daxwazan re nîne. Ez dibêjim ew xweşikayî li ser vê meseleyê bisekirin, yanî guhertin gelek çêbûye. Ev guhertina hanê yek jê em xwe hemed bikin ji tecrûba Efrînê dubare nebe. Yanî ew trajediya Tecrûba trajîdî li Efrînê a çêbû li li Rojhilat Firatê çênebe ev yekê. Tu tu di îro de ana va Amerîkan jî Fransî jî Brîtanî jî heta hedekî Rûsî jî tên û dewra xwe rola xwe radirin ji bona belkî ne ji bo me ne camêra bêtir ji bona mesela krîza Sûrî tevayî em jî cuzek in jê dixwazin Yanî em wextê bigihên hev em ê jî karibin alîkar bin ji bona em vê mesela krîza Sûrî em em alîkar bin tê. Ez dibêjim di îro dê ji me wan tev de re du tişt hene yek jê em xwe hemet bikin em xwe hemet bikin me asî û tiştê xerab û nizam çi nê serê miletê me wek berê çêbû. Du du em karibin îcî em hev re karekî bikin em karibin heger meqsedek me li erdê çêdibe em karibin bi hev re hemet jî bikin. Em karibin bi hev re jî miletê xwe jî biparêzin. Û em vê firsetê derbas nekin ku îro wesîtê me sibe pişta xwe nedime. Em vê fitra fitra kin di baweriya me de a îro wesît tên radibin çi Amerîkan bin, çi Fransî bin, çi Brîtanî bin, çi heta Rûsî bin îro tên radibin em wê firsetê em firseta ew ew jî pişta xwe bidin me em wê firsetê wenda ne. Baş e birêz birêz Beşar dawîn pirsyar. Ev daxwazên PYD'ê ku ji ENKS'ê hatiye kirin, di bin fişarê de hatine kirin, fişar li we hatiye kirin, pêşeroja wan metirsî li ser heye li Rojavaya Kurdistanê heta ku ve daxwaza dike? A dibêjim ez ê ser bi nisbetî bi nisbetî wan jî û bi nisbetî me tev de jî îro metirsîk heyî bi rastî jî bêtir ew ew bêtir pê dihisin, bêtir ser serê wan e yanî bera ew Bêya xweşikayî hinkî li cem disekinin û miletê me jî bi wê meselê dêşî yanî wextêk ana ana ew xwe bidin erdê û were asê bikin mesela wê xwe biêşînin ya divê birevin cem nîzam ya jî divê karibin wek li Efrînê muqaweme kirin muqaweme bikin û ew jî nikarin teban nikarin wê muqawemê bikin ji ber hudûd jî dirêj û ji ber hêza xelkê jî giran e nikarin muqawemê û em ê firsetê jî derbar ez dibêjim metirsî bi nisbet wan xurtir e û bi nisbet miletê me jî heye û em jî bi hev re em ê karibin hereka heger me kasib ne em biheqiqînin û ji bona em di riya dostê xwe re bêtir baweriyê çêkin û em baweriyê di nav hev de jî çêkin û em bihêrin miletê xwe tev de û herêma xwe em karibin heme. Gelek spas ji bo birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûyî. Gelek spas.